Dem baş temaşevanên heja em disan bi programekî nû biweranê îro mijare programa me li ser kitaba Kek Abîd Gûrsesê kültûrekî polîtîk û paradigmayekî nû. Du nîvanê min hene, yek nîvan Abîd Gûrses bixeye, nivîskarê kitabê, yê dinê hevalekî dinê ku kitab xandiye. Nihat Akar, ev zî dereqê kitabê de ew ê fikrê xwe bibêjî. Bi xêr hatin Kek Abîd. Gelek spas. Xêrdar. Çawanên baş in. Berê her tiştê te pîroz dikin ji bo nivîsandina vê kitabê. Gelek spas doktor, gelek spas. Nihat tu çawa yî, baş î? Başım, gelek spas doktor. Erê ez naxwazim dûr dirê ser vekê bisekinim, yani hevalekî daxîl programê bûne. Berê disan çend caran gerek Abîd Gûrses gerek Nihat Akar bûbûn nîvanê çarpêl medyayê. Ez dibêjim bi carekê de em derbas programê bibîne baştir e. Kek Abîd ez ji te dest pê bikim. Va fikra nivîsandina vî kitabê çitan derket holê, çawa derket holê? Çi bû sebeb ku te va kitaba hena nivîsand? Başa, gelek spas. Ez beriya dest bi axaftina xwe bikim. Dixwazim ev ê hevalekî me hêja kadroyekî hêjayê rizgarî Nedîm Çelîk sê roj berê vefat kir. Rehma Xwedê lê be. Serê malbata wî û hevalê wî dost ve hevalên wî sax be. Hevalekî hêja bû. Li İzmîrê dima vefat kir. Ez bawerim Spas. ya kişî îro roja ez bawerim 8 sal berê hevalê hêja Nevzat Saxinê çû rehma Xwedê li wa bê û beriya mixwast beriya dest programê bikin ew her di hevala bînin bîra xwe. Nedîm Çelîk sê roj berê li İzmîrê vefat kir û rehma Xwedê lê be. Serê malbata wî dost û hevalê wî sax be. Derheqa vê kitabê de çawa fikra nivîsandina vê kitabê derket holê. Pêşî fikrekî wiha nebû ku bibe kitabekî. Pêşî teqrîben 8 sal berê, 9 sal berê hinek înisiyatîv hebûn ji bo danîna partiyekî girseyî. Hingî min jî wekû fikrê xwe pêşniyar û nîgeranên xwe pêşkêşî va hevala bikim. Em dîsa nekewin aynî xetayên berê ji ber ku em Kurd çend cara ceribandine me ku em partî deynin, partiyên girseyî ser neketibûn. Bi vî awayî dest pê kir. Wekû pêşniyar û nîgeran dest pê kir. Wext re bû tekstekî pişt re me dît ser vê meseleyê bi rastî jî gelek heval hene weke hev difikirin yani. Gelek heval hene tespîtê müşterek dikin lê ewana yani her yekî bi aliyê xwe de ew ê dikir. Min weke çi dibêjin? Tiştê ku nav kadroyên siyasî û rewşenbîra de hebûn, fikrên got hebûn, münaqeşeyên got hebûn, ya min jî
نرینن مجی هبون اوانا بون وکا کتابکی وکا چه بجن تکستکی متنکی ماسن پاشه هنک پیشنیاری هن حوالو دوستانجی چیه بو گوتن اوات تشتکی هجایا هن بشویجی فرهتر کرتر کر var hasıl vaka kitabeki derket destpekir da usa destpekir li gava mı destpekir ku am bi ku deri hata dikim az heneki peyda çum vak Türkiye dibejin el yordamı Kurdi dibejin parmesandın yani destpelki az gaham nokta ki jibo ku am ji hatayın beri rızgar bin xalas bin lazım em ji kültüra kevin politik ya beri dur bikevin. Je dur bikevin bigejin kültüreki nu kültüreki politik nu go hata nekin. Ne go tabelaya partiye ki nu deyinin bejinme parti ki nu daniye ama tevgereki pek binin rasti kültürel politik ji nu be. Gerek ispat. Anha az eri de sernivisa kitabı kültüriki politik u paradigmaya nu. De vekta de haberdana xeda tedbeji kültüra politik. Yani fark heye nabina kültüra politik o kültüriki politik. Ali zemin da. Kültüre politik fark ne? Nine kültüre politik kültür, siyasi kültür, kültüre siyasi. Başa. Ve dememce paradigmayı desbebekine yani paradigma. Eri paradigma beri her tişte te çimane jibote paradigmaya kem cevabı yanı evet cevabı. Paradigma alemeki fizike kun ev mefhum bekaraniye paradigma be zincire hecayana manayı Türkiye bejin değerler dizisi. Ve deri min paradigmayı behtir vaku hedef vaku armanç vaku mihver vaku doz bekaraniye. Paradigma yekenu çima paradigma yekenu kültüre politik u paradigma hevdu tamam dikin. Kültüre politik u paradigma jihev nikari jihev cuda biki. Gavatı kültüre politik haberi ya Kurda çi bu mesela ligor ve paradigma hebu. Beje hama partiye Kurda hamu illegal rehsine illegal parastin, xabat çektari parastin, rasyonel devleti kabul net kirin. Le naha praktikte hamu partiye Kurdun Türkiye nav rasyonalite nav sistema Türkiye'de siyaset edikin. Paradigma bu manaya da mebkaraniye yani hedef armanç dost o çima paradigma mehveravi da zaman u nasname ev ji ravşa milleti Kurd dertike be. Ravşa milleti Kurdsana ba Kurda cudatır ji Kurdsana İran, Irak, Suriye. Kurdsana ba Kurd hebun u mafi Kurda tamamen jibini da hatiye inkar kirin. Jibo ku em bikarbin xabatê bikin pêşî divê hebûn û mafê xwe bidin qebûl kirin. Hebûn û mafê me jî ziman û nasname ye. Ji ber vê paradigma nû de ew ê me armanca me ziman û nasname ye. Zamanı nasname. Yani vek nasname tedbirci nasname milleti Kürt, hebuna milleti Kürt be kabul kirin. Beli nasname. Hebuna milleti Kürt Kurdistana Türkiye'de hatiye inkar kirin. Esasen xebata milleti Kürt Kurdistana Bakur'da xebata eveye hebuna xwe dana kabul kirin ya. Yani em ninin. Resmiyeta Türkiye'de Kürt ninin. Evet. Tabii
hebuna kabul kirna hebuna Kurdan vek milletek li bixera mafê Kurdan zîtînî holê ew ji wekî Otomatik mantığına. ew ji wekî ji zimîn dest bike heta federasyonê nizam dikarî heta her cihê zî biçe yani ew Beli. erê di wî meseleyê de mesela ew ê yani sînor çi bibî Eğer Kurd Türkiye ser daxazên minimal erê lehev nekin ve ser çi lehev bikin? Eğer Kurd Türkiye ji bo bi destxistina mafê zimanê birferberde bi zimanê Kurdî resmîkirina zimanê Kurdî dana qebûlkirina îdentîteta Kurdî yani hebûna Kurda xebatê nekin ji bo çi xebatê bikin? Berê me digo Kurdistanekî serbixwe yekirtî demokratîk sosyalîst û dev jî Kurdistana serbixwe ber de em nikarin Kurdistana otonomî bi dest xînin. Madem waye ji xwe Partiyê Kurda îro Kurdistana Bakur da partiyê îlegal nemayne. PKK îlegal e PKK dibêje Demokratîk Türkiye Demokratîk Cumhuriyet. Ji bo Demokratîk Türkiye Demokratîk Cumhuriyet jî mirov şerê çekdarî nake. Hevceyê îlegalîte jî nîne. erê Ji ber vê yekê Kurdên Bakur, Kurdên Türkiye ji xwe nav sîstema siyasî ya Türkiye'ye de xebatê dikin. Madem nav sîstema siyasî ya Türkiye'ye de xebatê dikin, ser mesele ziman û nasname divê lehevdû bikin û doza dava ziman û nasname bikin. Ji bo ku Kurd mafê ziman û nasname bi dest xînin ne hewceyê şoreşê ye. Ne hewceyê Türkiye'de em şoreşê bikin. Doza Kurda ne doza guhartina devleta Türkiye'ye. Doza Kurda dana qebûlkirina hebûna Kurdan e. Xebata me aslê xwe de xebata me ew e hebûnê ye. Xebata hebûna me nayê qebûlkirin. erê pekî yani ji bo vîya bibêjine hêzê Kurd yan jî Kurdan bi hev re ziman û nasname dan pêş ji bo çi ji bo vîya çi organizasyon dibe Ew jî organizasyonekî divê tabii. Bêguman Partiyê Kurda dikarin serxebûnê jî biparêzin, federasyonê jî biparêzin, konfederasyonê jî biparêzin, liberal jî bin, çep jî bin, rast jî bin, ew tiştekî diye. Lê tiştekî esasî zimana esas e. Ziman hatiye ihmalkirin. Devlet giraniya xwe daye asimilasyonê Kurd giraniya xwe nedane ziman. erê yani dema nêzik de mesela ji bo ziman komerakê hate ava kirin hêzan berê piştgiriya wî kirin daviyê zêde rolekî mezin nelîstin tu dixwazî van hêzê Kurd bi hev re ji bo zimîn organizasyonekî çêbikin yan van Pêşniyarê min vê kitabê de pêşniyarê min heye. erê bi hev re yek partiyekî çatı örgütü çatı Ez dibêjim tevgerekî müşterek yan jî çatı örgütü yan jî alternatîfekî dî. Ez dibêjim lazım e tevgera zimanê Kurdî yani Kürt Dil Hareketî. Ne politika ne siyasî. Qesta min ne tenê Kurdin jî. Qesta min ne tenê Kurdin. Dersên bijarteyê de derket holê ku Partiyê Türka jî hene ku dixwazin zimanê Kurdî serbest be. Kampanya vê carê Partiya Deva, Partiya Gelecek ew jî ketin nav kampanyayê de. Em çênabe bêjin Türka hûn her ne aliyê dî. Bilakis mesele bi destxistina mafê ziman da Partiyê Türka re jî hudûd em nadeynin, çênabe em deynin. erê ev tevî maneyê ki yani va gavekî demokrasiye aynı wextê de ji bo demokrasiyê wexta yên kesekê vîya ji bo demokrasiyê lazım dibînin zarûrî dibînin
ev gav ki davjin em zî li hember wan gavekî dinê bavjinê ki nêzik hevdû bibîne bi hevra kar bikinî ev çi dibî bila bibî kî dibî bila bibî tevî manî ne odu yani qesta min divê em Kegali Kemal divê em zelal bin hinek hene mesela digotin işte hemvelatiye azad özgür vatandaş işte hinek hebun anayasal vatandaşlık qesta min ne vatiştane ev peşniyarê min Partiya Kurda li Kurdistana Bakur bi yan parçeyê dibî programê wan ê siyasî hene çê nabe ew partî dev ji programa xwe siyasî berdin lê balam di aynî wextê de lazim e ji bo ziman û nasname bibin xwedî paradigmayekî nû bibin xwedî programekî nû müşterek müşterek bi hevra dezgehan çê bikin mesela gelekî spas min vê carê baştir fam kir kek nîhat te yek ji wan kesekî kitab xandiye tu yî tu çi dikarî bibêjî derheqê kitaba kek Abîd da ez dibêjim kitap tam vaxtê xwe da derket belkî hinkî dereng jî mal kitap bi rastî jî rewşa me Kurda a îro dîtiye tahlîl kiriye û gihîştiye qenaatekî ku paradigmayekî nû çêbûye û divê em gora vê paradigmayê gavê xwe bavêjin kitap wek kitabekî destê ye yani taybetî ji bo xortên Kurd ku bixwazin di vî tekoşînê da cî bigirin divê herkes vê kitabê bixwîne ji ber ku ev kesê ku vî kitabê nivîsandiye kek Abîd ji xwe bi xwe 40 sal nav vî tekoşînê de ye û hatiye wî qenaatê ku îro paradigma guheriye û paradigmayekî nû heye ew jî zimana nasname ye niha li vir ew ê min çi ye yani tiştê ku ez ji vî pirtûkê fehm kirim em Kurd 40 sale tekoşîna me berê em bêjin berê 12 îlonê meselê çînayetî bû sinif û çizam tabaqê bû û meselê sosyalîzmê bû me digot kî zêde sosyalîst e ew rast e û herkes digot ez rastim êdin çewte dûra niha mesela hatiye cîkî din em ew ê münaqeşe dikin tiştên stratejîk münaqeşe dikin her tim me tiştê stratejîk münaqeşe kiriye tiştên taktik û acîl di ortê de maye ya jî hûn de bûye çi ye tiştê ku em münaqeşe dikin çi ye kek Abîd jî behs kiriye kitaba xwe da yani em Kurdistanekî çawa li ser wî qiyametê radikin li ser wî em hevdû xayîn çizanim xwefiroş û ne Kurd îlan dikin yani wextê ez bi giştî li rewşa rêxistinên Kurd ya jî tevgera Kurd mêze dikim ê ku ne xayîn e nemaye ê ku ne xwefiroş e nemaye ev tiştana hemû ji ew tê münaqeşeyên stratejîk Kurdistanekî çawa niha herkes jî dizane meselê Kurdistanê Kurdistanekî çawa em bi xwe serê xwe nikarin biryar bidin pirsa Kurd û Kurdistanê bûye pirsekî beynel milel bûye pirsekî navnetevî em mêze dikin başûr çawa bû çi dixwastin otonomî dûra otonomiya rastaqîne dûra hatin ew ê federe devlet bûn federatif li rojava her tim ew ê wan tê guhertin daxwaza wan tê guhertin kanton bû dûra bû federe niha nizanim çi ye ew zêde xuyanîne wextê em van tiştana münaqeşe dikin û hevdû aciz dikin hevdû xayîn û dijmin ew dikin zimanekî pir dijwar li hember hevdû bikartînin ev tiştana nehewce ye eger em 40 salê berê
ev paradigmaya nûyê îro me dest pê bikira me bigota em ziman û nasname dixwazin me wisa dest pê bikira niha qet nebe mafekî me dest xistibû lê me heta niha tû maf dest nexistiye û heta 40 sal şer jî çêbûye şerê çekdarî hê jî me mêtrekî axa Kurdistanê xilas nekiriye dev ji axa Kurdistanê berdin meselê ziman û hebûna xwe me nedaye qebûlkirinê di makazagona Tirkiyeyê de yani ev çi ev karasete hatiye li ser me rêxistinên Kurda li ser siyasetê Kurda îro divê ev tişt bêguhertin ev jî spas dikim kek abê pir xweş ew kiriye îzah kiriye divê em her tişteyên hincikî bira hemû partî hebin bernameyê wan çi dibe bira bibe serxebûn dibe federatîv dewlet dibe otonomî dibe çi dibe bira bibe ew ne mühîm e partî bira hebin divê hebe jî lê ê ku aniha ji me re lazim e tevgerekî parastina zimana zikmakî ye ev tevger çawa dibe kek abêt pirtûkê de çend sayfe pir xweş rêz kiriye divê her kes tê de hebe ê ku dixwazin milletê Kurd di makazagona Tirkiyeyê de resmî bê qebûlkirin nasnameyê wan bê qebûlkirin vê em bi hev re gav bavêjin ev dikare HDP bibe dikare DBP bibe dikare PAK bibe dikare kesên serbixwe û sivîl organîzasyonên sivîl bibe ferq nake lê divê em gavekî bavêjin ji evê dest pê bikin tiştê ku em dikarin bikin dest pê bikin îro ev paradigma hatiye evê me rojeva me girtiye û ez pir jî kêfxweşim ku her kes li ser vî tiştê ew dike li ser vî tiştê disekinin münaqeşe dikin destûrata hebê paşê ez tiştekî dixwazim hate bîra min ez tişkî pirs bikim kek Nihal ji te ji ber ki yani ez eger temam kir ez dikarim tişkî bila temam bike paşê ez temam bike te temam li vir tevgera zimanê Kurdî kek abid jî nivîsandiye ez numûnekî li her derê numûnekî didim a Bangladeşê li Bangladeşê rabûn tevgera zimanê zikmakî çêkirin em bêjin çend kes ev tevger dora xwe da hêdî bi milyona însana kom kir ev tevgera zimana zikmakî bû sedema rizgariya milletê Bangladeşê belê em 20 milyonên Bakurê Kurdistanê da û her kes jî dibe em zimanê dixwazin zimanê Kurdî resmî bibe lê em nikarin gav bavêjin çima nikarin gav bavêjin ev meselê kültûra siyasetê de em ê ew bikin li ser wî bisekinin a mühim li vir dezgehekî mezin dezgehekî girseyî dezgehekî ku rêya me rêya rizgariya Kurdistanê veke ev e tevgera zimanê zikmakî ye ez li vir noqtadeynim zêde ew nekim ji bo ke ez bikarim fam bikim yan zê temaşewan bikarim fam bikin ji ber ki berê mesela ji bo yekîtiyê pir tişt hate gotin hinek tiştî hatin kirin lê tevgerekî wahayê girseyî çê nebû mesela cara pêşin em mesela UDG'da da dibînî wan hem acil talep hem zî talebê mezin bi nav kiribûn nav acil taleban da mafê zimîn ev tiştanan zî hebû piştê cuntayê 5 qolî hevkarî hebû disan wan zî cî dabû acil talepler naskirina ziman nizam hüviyeta kurdeyatiyê falan lê ji vira tê famkirinê ki mesele ne bi tenê gotin e gotin bi avakî gotin li vir wê heye lê çima gotin hebû lê gav tune çima tişkî mezin çê nebû vira erê
بله گوتنه که مارکس هیه کارل مارکس دبیجه فیلوزوف دنیای پر خوش شروع دکن دنیای پر خوش ناز دکن لی ev giringe tabii lê girîngtirin tişt guherandina dunyayê. Niha em jî rewşa xwe dikarin pir xweş ew bikin, tarîf bikin. Em dibêjin em milletekî bindestin. Sömürgene milletekî bindest çi dixwaze? Rizgariya xwe dixwaze. Yani pir tiştekî tabiî ye. Li vir em hemû bihevran. Lê wextê tê kar û xebat ev tişt pir diguhere. Ya mezeke yani tıbbi çi Slavekî bidî ew ê HDP tu aynı roj dibî xaîn. Aynı roj dibî xaîn. Çi ye HDP Kurdistanek serbixwe naxwaze. Baba naxwaze bi zor e. Yani naxwaze diye em nikarin li ser ziman li ser hilbijartina werin cem hev tifaqekî bi hev ve çêkin. İşte ev tiştana edibêjim de ew ê de birakek abid jî behs bike mesela kültura nû da divê em ew bikin münaqeşe bikin. Yani çi mana be sebep çi ye? Gelo Kurt ne insanın? Gelo Kurt ne xwandane? Na. Kurt jî wek her milleti ew bune yani politize bune hatta gencin Kurda ez dibêjim li dinê ê herî zêde politize bune gencê Kurdan e li dinê. Lê car jî tişkî dibe her tişt ew dişe. Ji ber ku em li ser tiştên stratejîk li ser tiştên ku em nikarin ew bikin, li hev bikin li ser wan tiştana münaqeşe dikin. Baş ez vegerim kek abid gerekî spas kek Nihat kek abid wekî min kek Nihat pirs kir yani aliyê gotun da mesela zaman berezî hatiye vekirin aniye hene kesan aniye zimîn zaman tiştîkî gerekî mühime cî acil talebanda cî girtiye li hereketî vayê girseyî nav Kurdan da çê nebiye yek ev ne bi tenê hêzê Kurdan nav partiyên devletê da Dema Demokrat Partiyê da Daviyê da hene kes milletvekilî derketine qala zimin kirine serbest kirina zimanê Kurdî kirine nav CHP da kesê waheye ne em alîkî da ji ber ke tenk fikrî da mesela pir caran me gotiye ev partiyên devletê ne loma me nexastiye yan zî nekiriye yan zî bixe bawerî nekiriye bo wan ra yek karekî bikinê. Vîya da di vî tiştê de kültür tê pêşiye yani tiştekî de basikê kültüra politik çi ye problemê me yani aliyê kültürî da bêjî. Kekê doktor beriya her tiştî mesele zimanê Kurdî gelek zû da ji aliyê gelek camêre ve hatiye rojevê. Ahmedê Xanê ta teqrîben 400 sal berê vê meselê bahs kiriye. Yani ez tiştekî nû icat nakim ya min ne tişteke xebatekî mütevaziye derheqa mesele ziman da Kemal Badırlî heye em bêjin İsmet çi bû navê Doktor Nurettin heye û birayê xwe re bêjim Celadet Bedirxan heye Motkîlî Xelîl Xeyalî heye yani gelek hene ku berê da niha jî derheqa vê meseleyê de serê xwe îşandine Kurdistana Bakur jî Mehmed Emîn Bozarsan alfabe derxistiye û gelek kitabê hêje tercüme kirine qesta min ew gelek camêrê dî jî derheqa ziman da giringiya ziman da xebitîne lê pêşniyarê min vê kitabê de tiştekî cuda ye cevaz e çi ye ez dibêjim partî û rêxistin û rewşenbîr hunermend elîtê Kurda tercihê wan siyasî çi dibe bira bibe divê bi hev re pêk ve tevgerekî ziman pêk bînin
tevgera zimanê Kurdî başa kî têda cih bigire? Ew partî, ew rêxistin, ew kes, ew komeleyê got, ew hunermend, ew rewşenbîrê got dixwazin zimanê Kurdî bibe zimanê perwerde, zimanê fermî Tirkiye, ew têda cih bigirin. Xebatekî legal, kanûnî, meşrû seranserê Tirkiyeyê de xebatekî wisa medenî bikin ku devlet jî, hikûmet jî, partiyên îxtidarê jî, partiyên muxalefetê jî bêjin elheq xebatekî wiha heye, daxwazekî wiha heye, talebekî wiha heye, em ê pêk bînin. 2018 de 8 partiyê Kurdan Diyarbekirê platforma zimanê Kurdî ava kirin. Li wan pîroz be. Platforma zimanê Kurdî kar û xebatê wî salê carekî derxistina beyanekî be, manayê wî ew xebata xwe nake. Platforma zimanê Kurdî de ew partiyên ku têde ne lazim e sekreterê wan hazir be civîna wan de. Ji ber ku ji bo Kurdê Bakur îro ji zimanê Kurdî girîngtir tiştek nîne. Pêşniyarê dî hemû xepatinê Kurda ye. Kî çi dibêje bila bêje. Kî çi program pêşniyar dike bila bike. Xeynî zimanê Kurdî îro Kurdê Bakur nikarin li pey tiştekî dî herin. Ji bo navê yekê divê em rewşenbîrê Kurd, siyasetmedarê Kurd giranî bidin, zext deynin ser partiyê Kurda, rêxistinenê Kurda, rewşenbîrê Kurda bo tevgerekî zimanê Kurdî pêk bînin. Navê wî çatî örgütiye, navê wî cepheye, navê wî çi ye ez nizanim. Divê ew bi xwe pêk bînin. Kek abî Doktor tiştekî baş zimanê Kurdî ewa bûye salekî du salek ketiye Rojava Kurda da. Lê bi awayekî rêk û pêk neketiye Rojava Kurda da. Ji ber ku pêşengiya wî lazim e platforma zimanê Kurdî pêşengiya wî karî bike. Par sala par biryarekî girtin gotin em ê kampanya îmzayê vekin, heta niha em nizanin encama îmza kampanyasî çawa çû, salek derbas bû. Ez rexna li wan nagirim, ez tenê ew ê dibêjim. Kültura polîtîk eleqeta wî çi ye? Kültura polîtîk eleqeta wî gelek heye ji ber ku kültura polîtîka berê di nav rasyonalîteya sîstema devleta Tirkiyeyê de xebatkirinê hema red dikir. Li îro hemû partiyê Kurda nav sîstema siyasî Tirkiyeyê de kar dikin. Eger ev partiyane ji bo ziman û ji bo hilbijartin jî neyne ba hev ji bo çi hene nexwe? Manayê wî divê em kültura berê rizgar bin. Kültura berê sekter bû. Sekter bû. Hevdû qebûl nedikirin. Demokratîk nebûn. Plural nebûn. Pirdengî pirrengî nebû. Ew hîn jî serdest e. Kek nîhat axaftina xwe de got. Partiyekî diçe merheba dide HDP dibêjin bûye xayîn. HDP diçe tiştekî dîdike dibêjin bûye xayîn. Ev kültûrekî ne rast e tu rexneyê te PKK re HDP re divê hebe, bila hebe. Rexneyê te hebe, manayê wî ne ev e ku tu nikarî pê re îş bikî. Tu ji bo zimanê Kurdî nikarî bî partî, hemû partiyê Kurda re, ne tenê Kurda, Türka re jî tu nikarî bê îş bikî, tu dava çi dikî, doza çi dikî? Peki ez pirskî wiha bikim. Tevgera zimanê Kurd ji ber ku zimanê Kurdî di resmiyetê de bê qebûl kirin. Tevgerekî wiha ava bû, yan zî komelekî wiha ava bû. Nav çi dibî bila bibî. Di rêveberiya vîya da mesela yek kesekê
ji partiya AKP'ye yani ji CHP'ye li zimanê Kurd diparêzê dixwazî zimanê Kurd bi resmiyetê da weke resmî were qebûl kirin. Ew kesê dikarin rêveberiya vî tiştê da cî bigirin yan na? Çimana? Erê peki Zêdetir tiştekî dibêjim. Müsteşarê MİT müsteşarî yan jî Emniyet Genel Müdürü Mehmet Ali Agar ew dibêje ya qatil çê dibêje Mehmet Agar dibêjin. Ew jî ji bo zimanê Kurdî bixebite bira bixebite çi? Çimana? Peki yani viyada şerta Kurdbuyun, Türkbuyun tınne ve demeti dibêje. Ne şerta? Tam bilakis. Yani şermeki mazine gu zamanı 20 milyon insan, 3 milyon insan hatiye qedexe kirin sala 2022 diyada. Jibona ve ki doza zamanı Kurdi, doza nasnama Kurdi, dozi revane adilin jive adiltir, jive revatir dozaki dünyayı da tüneye. Jiberku mafya tabiine, mafya sürüştine tabiine devlet eftiştene qedexe kiriye. Jibona ve ez dibêjim doza Kurda doza hebuneye. Jiber ve dibêjim Kurdi Türkiye xebata wan xebata hebuneye. Yani divê xwe bidin qebûl kirin. Em resmiyetê de nînin. Em wekû Kurd tunene. Rast e. O kültüra alaqata wî kültür gelê çawa nîne. Kültüra berê mixabin politik kültüra berê got mirov politik kültür ji ku werdigire ji civata xwe werdigire ew îdeolojiyê ku diparêze digire numuneyê ku ji xwe re dikiriye îdol digire û me çepîtî dikir çepîtiyekî ekstrem me çepîtiyekî ekstrem dikir birayê hêja em li Bilîsê de me digo Ekim devrimini gururla selamlıyoruz. Em çima Ekim devrimini gururla selamlıyoruz? Çima yani? Urus hatire bitise işgal kirne em hacb Urus'a nakin. Em çima uza beşin. Yani bir rızgari ketibu bu Ekim devrimini gururla selamlıyoruz. Em nikarin civina xoda zamanı xo kısa bikin. Em nikarin tişteki bikin. Navê me tuneye, zamanê me tuneye em rabûne kava digot nizanim Çin dörtlü nizanim çi yani çi mesele Çin'e mi hal dikir? O yani birastî jî tiştê acayip meşhur bûne. Ez zêde dirêj nakim ez vegerim ser kitabê. Hayran divê kitabê de paradigmaya nû ziman û nasnama kültüra politik nû çima hatiyen münaqeşe kirin ji rewşa me derketiye. Yani ez neçûme gor dilê xwe zevqa xwe min tiştekî pêk neaniye. Gava min dest bi nivîsandina evê pêşniyar û nîgeranên xwe kirin ji bo pêkanîna rêxistinekî berfireh, demokrat, şeffaf, seküler, plural hêdî bi parbisandinê ez giham politik kültüra kevin, politik kültüra nû. Politik kültüra nû divê em yek kevin berê rizgar bin dûr bikevin mixabin hîn jî politik kültüra kevin li ser Kurda zêde tesîra wê heye hîn jî. Ez dixwazim li bira tişkî serrast bikim ji ber ke mesela yekeviyê wek hevibûyîn ideolojiya Rusan ne ji Rusan kemtir e şoreşa Fransayê de bin dizanin yekevî yek sloganê wan bû vekî dinê li memleketê me tarîxê de mazdakî hene hürremî hene ji bo wî pir karbiye Mars yan zî yêdinan kesê dinan zî ji wan deran girtiye ne ji bo xatirê wan bû tabii yekevî sosyal demokrat bu avakî dinê diparêzin komünîst bu avakî dinê diparêzin ne rast e ve ekstrem bûyîn ba Kurdan da zêde bû dikariyan tişkî dinê zêdetir makul vî tiştê biparêzin ez bi te rame ba doza Kurd tabii doza Kurd
من گفت دوزا کرد یعنی یک زمان دوزا کرد زمان کارالینا زمان خه یک جوانه پکی وکدنی چه هیه ناو دوزا کرد دا دکتر دوزا کرد دعوا کرد دعوا کی مازنه و دوزا ملتکیه ama yani döveke da nav rasyonale Türkiye'de em gora vekta rasyonale Türkiye hareket bikine gora işte pivane demokrasiye falan dibin temsil dibin falan tışmış duvar rasyonel anda em çava dikarne kala doza kurd bikine az deme vur yani naha vaka ku kitap da gotiye دست ما در رچته حاضر نینن باور کنینه چاوا مرو جه خطای کوین دور دکوه دگیجه تشت نو هنگی فرق دکه کو خطا کریه نها ام نکارم پروگراماتیکا کردن دنیای کردن ترکیه همو چاره سر بکن لی پارتیین سیاسی کرده کوکوان 5 سال 7 سال 8 سال بری هنه پروگرام وان هنه اولا خباته کی کرنه ایرو بلکی هنه کی ضعیف کتنه هنه کی بچوک بونه هن پارتی ماستر بونه لی دوزه کی بردوام دکه هم تشتر تبلیغ نکن پارادیگما نو گاوت بجم زمان ناسنامه جبو کردستان باکور از دبیجم جبو ترکیه از دبیجم جبر کو روشا کرد عراق و سوریه ایران جمع جداتره لور چما زمان و ناسنامه بویا محور جبر کو زمان ما هاتیه قدخه کرن اسیمیلاسیون ام دحالن ام دبن ترک ناسنامه ما جی دبه ترک گاوا تو زمان و نازنامه خواه بدست اینی تو هبون خواه دی قبول کرن مافی خواه دکاری دوزا مافی خواه بکی تو دکاری وقت کرده کی پرورده خواه ببینی نازنامه تا دا کردبون تاوی دیار ببه جبو ملت کی 20 میلیون 3 میلیون چی پیوسته دی تو دوزا وا بکی دعوا وا بکی لی گوا اول گوا پیشی و حرکت کرد ایرو جی رابه زمان و ناسنامه یا اره باشه yani az Ali din adam tabi zaman bu temsiliyet vekta temsiliyet beşket temsiliyet kurdan hadi dezgeh resmi bun zamazi peş vardı ki em dibin ki direkt paralel tişteki navbena karanina zemin o dezgahında divan şartında ne bitene veka devleti Türk yek sebebe ve tabi devleti Türk kadehedi ki yanzi lem tadadı ki lember millet tersini li aliye dine da millet bxe be karanina vi fayda nabini fayda ki ekonomik jiber ki zamanı kar xebat ticaret ne jibo vi mesela problemi ki dine derdi ki bu oli çeye temsiliyet aliye temsiliyet da ma Kurd براستی به adaletten temsil kirin yani nav rasyonel Türkiye'de begirne mesela yerel yönetim belediye hava dikari şuna mesela Kürtçuma mekazın valiyan kaymakamın derhinin cibidin vi kare belediye bekin. بله نها او تشتی که تو دبیجی تقابل گوهرتنا هن تشتی اداری دولت ترکیه دیگه جکرم خورا بار گوهرتنا اداری دولت ترکیه نخنه سکره کرده کرد بلا نبن حمال گوهرتنا ترکیه جواتا که مازنه 8 میلیونه 20 میلیونه وی کردن کرد بلا پیشی زمان خواه ناسنامه خواه بدست خینن
جبو زمان و ناسنما خواه بخبتن باشی رابن باتشتی که تو دبیجی بحث بکن قرعتا من اوه اگر ایرو باش emverne helbijartını yani rasyonel Türkiye'de helbijartın heye partizi abadıbın partiye partiye kurdan kurda amuji partiye legalın dve bikebin legalın gerek resmiyet eda helbijartın eda xer nişan bidin eğer helbijartın eda reyvan ve zedebin evtevi maneyi ki serketi ne eğer kim bir bi ser neketine wî tiştê qebûl bikin. Pekî em mesela via helbijartinê de dikarinê weke şert wê pêşiyê bibêjinê kê partiyê yan kê cepheyê va pêşniyarê me qebûl kir em helbijartina pêşiyê de piştgiriyê didinê wî. Ne tenê hilbijartina siyaseta Kurdan da lazım e zaman û masname bibe esas کی زمانی من بدی از پشکریاوی بدم بکم کی ناسنامه من بدی از پشکریاوی بکم yani em nekarin vaka Selahattin Demirtaş dibêje ortak devletimiz, ortak nizanım şeyimiz, ortak nizanım devleta Türkiye ne devleta Kurdaya devleta Türkiye hebunu mafê Kurda kabul nekiriye zamanê me ne kabul nekiriye bila zamanê me kabul biki bila nasnamame kabul biki piştê hingî belki em karin bêjin ka ev devlet çawe ya devleta me ya jî ya ne devleta me ya jî îca ji bo navê mesele ziman bila ji henekara weka daxwazekî reformîst damga dikin ne wisa ye doza ziman daxwaza ziman daxwazekî şoreşgerî ye îro Kurdên Bakur û Tirkiye ji ziman û nasname şoreşgertir tu daxwaz tu neye eger daxwazê dî hemû direwin ji ber bi dest nakevin baş yani ji bo em nikarin Kurda bikin hemal Kurdê Tirkiye partiyên siyasî Tirkiye her tim Kurda kirine hemal em ne hemalê wan eger guhertinekî çêdikin bila çêkin ji xwe re zimanê min bide zimanê me bide nasnama me qebûl bike piştê hingî were em tiştê dî jî bipeyvin esasen partiyê Kurda bikaribin tevgerekî qewîn tevgera zimanê Kurdî pêk bînin bi hemû etrafên ku qedexeyên ser zimanê Kurdî dixwazin rakin û ez westiyam hinekî kek nihat re ew ê bipeyve ez hinekî baş ez kek nihat pirs bikim kek nihat tiştekî kek habît got yani tişkî müşterek bi hev ra hereketa zimanê Kurdî wek bikin ev aktûel e yekî zî aliyê weka kanûna internasyonal da zî tiştekî meşruye gora kanûnê Tirkiye zî yani ev tiştekî makul e li hember wî zêde tişek tune ji ber wî em di vî çemberê de wexta benê bahev de zêdetir em ê tesîr bikinê ez bi wî bi te rame lê aliyê dinê de mesela partiyê polîtîk ne bi tenê ziman ew dixwazin bibin desthilatdar zê dixwazin mümkün e hinek kes mesela Hadep dixwazî bibî belkî hükümetê pay bike yani di her aliyê da bi tenê mesela ziman danine meseleyê dinê da zî ew xadî fikir raman ev tişkî meşrû ye normal e yan na çawa vê davê te tiştî got yani got mesela ziman ji bo me ji bo Kurdan tişkî mühim e erê ez qebûl dikim ji bo wî zî bi hev ra gerek kar bikin lê ev tê wî maneyekê wexta partiyê siyasî ava bûn yan zî kesekê dibêjin em partîk me ye partiyê me ye siyasî heye bi tenê xwe bi zimîn dorpêç bikin yani mana partîbûyînê çi ye mana Rewşa me Kurda cudatir e rewşa Kurdê Tirkiye mesele ziman dertika pêş ew mesele ev taleb ji rewşa me derdikeve rewşa me taybet e dunyayê de bê emsal e weka Kurda nînin zimanê qedexe kirî nînin
Na melli servi lehev kır. Giştik jibovi kar bikin. Ev talebeki acile jibovi kar bikin. Le dervayı mesela çi bibêjim derheqê petrolê da mesela yanzî derheqê çevreyê da yek tişkî de nedir fikri? Ev zî tişkî normalde ne yani parti varan dibêjin em parti ne? Parti bûyî eri naha mesele li vir çi ye? Yani pirs a mühim li vir tiştê ku me hemûyan girê dide, yani tiştê ku kêk abit li wir nivîsandiye, tiştê ku me hemûya girê dide mesele ziman û nasname ye. Di vî çerçeveyê de em dikarin werin cem hev. Partî car partî ciddiya xwe bira bikin. Bira Evet. partî hebin. Yani ew ji bo vî tiştê re ew nîne asteng nîne. Lê çi ye? Divê îro em hemû pir baş dizanin dewletê Tirkiye me dorpêç kirine, me fetisandine û nahêlin em gavekî bavêjin. Çi partî dikarin tişkî bikin, çi komala dikarin tişkî bikin, çi jî partiyên resmî ku 6 milyon ray digirin dikarin tişkî bikin. 10,000 qadirên ew partiyê resmî ku 6 milyon ray digire girtine avêtine hendir. Ha li vir tişkî derdikeve ortê. Divê em tiştê din hemû deyînin alîkî. Partî karê xwe dike, nizanim komal karê xwe dike, êdin karê xwe dike. Lê ji aliyê din da em hemû tên cem hev. Ji bo zimanê zikmakî. Ha Tirk, partiyên Tirka eger ew jî dixwazin zimanê Kurdî resmî bibe ya jî Kurd di zagona Tirkiyeyê de ew bibe, bên qebûl kirin, sersera ser çawa. Lê em van tiştana ew nekin, tevlî ev nekin. Niha em hatine rewşekî wisa ku meselê ew ê münaqeşe dikin. Meselê ziman û nasname münaqeşe dikin. Ez dixwazim li ser mesela ev kültura nû hin tişta bêjim. Derê ez tişkî pirs bikim berekî Bele. tu bitî wîrê erê hereketî hevbêj bi hev re dervayê wan partiyan ava kirin yek modele yek rêye. Mesela yekê dinê derkevî ew kesê werzî hene niha nav partiyê devletê Tirkiyê da cî digirin bibêjin em bi vî rêya zêdetir dikarin bi tesîr bibin bi ferma wezî werin nav CHP yanzî AKP da bigirin cî bigirin em mesela ziman li vira baştir dikarin wê holê. Wê demê em ê çi bikinê? Ya li vir tişkî derdikeve ortê. Yani her carê ku ew dibe hilbijartin çê dibe ka ew partiyên ku hinkî qala mafên Kurda dikin hene. Her tim ew ê hebe jî. Ji ber ku Kurd ew e. Yani em bêjin noqtê kilît de ew ê de kî bixwaze bibe hikûmet divê hinkî xwe nêzîkê ew bike. Nêzîkê Kurda bike. Lê li vir a mühim ev e. Divê Kurd li Bakurê li Tirkiyeyê wek taraf tev bigerin. Yani berê tarafekî bibin. Yani berê bêjin ku em Kurdin, em zimanê xwe dixwazin, em nasnameyê xwe dixwazin. Ha viya çawa merî dikare bibe taraf, vê herkes nav da bibe. Yani ya ji dil dixwaze ku hemû partiyî rêxistin û komalên demokratîk di nav vî tevgerê da ciyê xwe bigire. Yani ê mühim li vir divê em xwe li hember ew ê Tirka, devletê Tirkiyeyê wek terefekî nîşan bidin. Ew jî bi berê bi yekîtiya esasen berê bi yekîtiya Kurda ev tiş çê dibe. Yekîtiya Kurda çawa çê dibe? Em li ser şoriş û nizanim tiştên din nikarin li hev bikin ama dikarin li ser vî tiştê li hev bikin. û divê hemû partî jî ew bikin. Yani ya alîkarî bikin ya jî qadirê xwe bidin navê ew ê navê xebatê. Erê yani tiştekî tu dibêjî navbêhna mesela HDP Türkiyelik falan dibe va navî manê Türkiyelik yanzî wexta Kurd
eğer bikaribin kabul bikin ve devleti me ya şerti ve ki asgari şert çiye? Asgari şert zaman evin çi dibêjin? Kekmiyat. Asgari şart zamanı Zaman yani ve deme Türkiye'de bir devleti Kurdan çeva dibi. Yalnız bervi gavık ziddi avıtın. Türkiye nabe devleti kurda. Ya livir dixwazin Kurdî bikin resmî. Kurdî bikin zimanê perverde. û bêjin milletekî heye navê wî milletê Kurd e zimanê wan heye û bi wî zimanê divê zarokê wî milletê xwe perverde bike. Hemû mesele ev e. Yani ji vî tiştên polîtîk divê merî dernexîne. Ev tiştekî însanî ye. Ha kîviya meselê ziman kî kiriye polîtîk? Devlet bi xwe kiriye polîtîk. Lê em bi xwe wek evekî însanî dibînin. Yani daxwazekî însanî ye. Wê çaxê em ê ji ku alîkarî bigirin? Ew ê Ewropayê alîkarî bike, ew ê Amerîkayê alîkarî bike, ew ê dezgehên demokratîk ê dunyayê hemû alîkarî bikin bêjin ya 20 milyonun û dixwazin zimanê wan resmî bibe. û ev tevger jî ji bona wî hatiye çêkirinê. Baş e. Ve deme zede problem navbêna çepê Kurdan û çepê Kurdan û çepê Tirkan da zî namînî divî meselê da. Yani piraniya wan mesela zimanê Kurdî da dikarin bi Kurdan re xebat bikin. Li vira pirsik heye. Pardon. Mesela doktor lütfen please. Doza zimanê Kurdî ne mesela çep û rast e. Ne çep û rast e. Ji bo wekî ez dibêjim ne çep rast e ez dizanim lê pir caran mesela ji ber sebebekî dibêjin çepê Tirkan wiha ye giştî qebahat ji çepê Tirkan re tê dîtin. Niha eger me polîtika kanî kir tiştê müşterek dît em dikarinê bi yêdinan razî kar bikinê dijminê xwe zêde nakine yani wî dixwazin Kek Ali Kemal çima min wisa müdaxele kir me gote mesela ne çep û rast e doza zimanê Kurdî nasnama Kurdî li Türkiye dozekî insaniye tabiiye normal e. Kî xistiye qalıba siyasî kî dixe qalıba îdeolojîk da devletê 100 sal berê qedexe kiriye xistiye wê qalibê de û hinek grupên Kurda vê meseleyê zêde dikine tiştekî îdeolojîk. Na. Niha tu zimanê milletekî qedexe kiriye li gor hemû prensîpên însanî hemû prensîpên yekîtiya milletan tu şaşî. Yani niha dibêjin mafê zarokan ya yekîtiya milletan heye li wê derê çend madde hene dewleta Türk îmza nekiriye. Çima ji bo ku zimanê Kurdî serbest neke ji bo zarokê Kurda. Îca gava ez dibêjim tabî pir zehmet e destpêkê de însanê me giringiya ziman hîna fêm nekirine tevgera Kurdî bi xwe fêm nekiriye. Beriya heşteyî carekî du cara özgürlük yolu dedekade mesela zimanê Kurdî anîn rojevê ji her kesî zêdetir rizgarî ku kawa PKK hücumê wa kir reformîst û nizamçî belê reformîst bila reformîst be navê wî çi dibe bila bibe hayran ez wek Abid Gürses bi aqlê xwe îro li Türkiye dava ziman û nasnama xwe dikim ve ez dibêjim Kurdên Türkiye rewşenbîrê wan siyasetmedarê wan partiyê wan komeleyê wan hunermendê wan lazim e hişyar bin vegerin li xwe vegerin
بيجن كا روشة ما تشيه براستي چما ام دوزا زماني خواناكن دوزا ناسلما خواناكن چما ام لپی سلوگانین پوچو درو دچن باشه کک abit ev tiştekî tu dibêjî rastî ez bi te rame ji ber ke Kurd mekaribin polîtikayê bikin tiştê azamî anîn pêş şoreşkerî falan şoreş di zanî yan zê şoreşkerî tişmiştê wan cardan xirab dike carcaran baş dike ez nakevim wan deran girêdayî veka te ez ê quvveta te ye ev tevî mane ki li rêya dinê rêya reforme reformist وقتا reformist بود اساس پیشیا خیر ناگریت دبیجی گورا شرط ظروف از گاوان دابجم زیادتر از دخوازم موافقه وک بکم mümküne de netice da ez bigişim heri tişte bilind. Peşiya politikayı bedike. Çima va dijmintiya mezin çima lehember reformizmi ba Kurdan yani va politikayı em viazî vekirî bibêjin reformîzm ji bo me Kurdan tişkî xirab e yanî em çima qebûl nakinê ya çima xirab be niha em nikarin mihir lêxin bêjin ev baş e xirab e pîs e îro em dibêjin hayran me nikarîbû em zora dewleta Tirka bibin Partiyê Kurda tiştê ku diparastin ser neketin او پارتیا کو خبات چکداری کر اویجی سر نکت مادام وای رفشه ما چیه لگور سیستما ترکیه دا به دست خستن ما فی کردانه و جرا رفورمیزم دبیجن چه دبیجن بلا بیجن تو بخواه جبو چه دکی تو جبو ما فی خواه دکی جبو به دست خستن ما فی تا چه متد لازم به تو متد جی بکار بینی yani manipülasyon bir nekin aliye ideolojik, aliye siyasi tevgere Kürt hatiye manipüle kirinci. Yani ez dibêjim ne tesadüf bu ku hemû partiyê Kurda ekstrem cep bûn. Gelekî yani ez nabêjim mesele polisiye, manipülasyon, ideolojik manipülasyon pir giring e. Îro Kürt çawa tên manipüle kirin یک برای اسلام امت محمد ام برای هبن لی گوات ما فی خود خوازی تو نبرای یک جی علیه چپیتی انترناسیونال اون زنم چی گوات مثلا کرده به پشت سوسیالیزم ما فی کرده بدن او جی خیال دمینه ریا سیامین ار مدرنیزم یعنی کرد gelek aliye ideolojik ve gelek hatına kapandın. Devê em hayş xwe hebin em hişyar bin li xwe vegerin rewşa xwe rewşa milletê xwe bibînin milletê me asîmîle dibe berê asîmîlasyon ne weka îro bû îro asîmîlasyon derece fersah zêde bûye ji ber wê yekê ez ne akademisyenim ez ne lêkolînerim lê min jî ji bo vê milletê نزدیکی 40 ساله زیادتر خبات کریه تجربه من در کردستان پارچه دی روشلاتا ناویل اروپای و چاودری من یعنی observasyon من هشت کو از و تثبیت بکم به آلیکاریا دوست و حوالان او متین او تکست جا آلیه کمانی 15-20 حواله من با من گلک مقبولون مثلا یک جوانانی هاته آلیکاریا وان او متین پیک هاتیه وکی دیجی کردیا و کتاب جی 100 روپل پیشی 20 روپل داوی من کرمانجی آوی من چکریه بشکی نزدیک 8 روپل جی حوال احمد خان چکریه و جبو کتاب جی جبو وشانخانه روپل جی گلکی سپاس وقت کی زحمت و کتاب لترکیه دا چاپ کرن شش محبری هاته چاپ کرن لپرتوکا کردی تفروتن کتابخانه کردی دا تفروتن yani ez dibêjim eger ev kitap ji bo münaqeşeyên ziman nasname paradigma kültüra politika nû kevin bibe vesileyekî biçûk û münaqeşe bibin ev tiştana
rol xwe bilêze, xizmeta xwe bike. Armanca vê kitabê jî ev e yani. باشه لبرا چند شیروه نه یک حاجی کاردوخی آشتی تشت پرسکریه چما هم ده کرد لدیجی TRT کردی درده کبن فایده وی جبو زمان کردی نه TRT Kurdî fayda wî ji bo zimanê Kurdî gelek heye. اره گک نیاتی چی بیجی Helbet li wir Kurdî diaxivin demek ki ji me re evê wî heye. Zarokên me temaşe dikin. Jinên me temaşe dikin. Yani millet temaşe dike. Kalite wî kalitekî pir baş e. Çima em jê istifade nekin? Yani her çi qas bin kontrola devletê de jî bibe ji bo evê perverde ji bo ziman baş e. Dedisan ba Kurdan zede interese tine yani lübra da mesele ki sosyolojik tine çima Kurd veki yehe nabinin kek nihat Çima wek axwe nabînin ere ji ber ku dewlet çêkiriye yani wextê dewlet çêke wek axwe nabînin yani ez jî wek ez bi xwe jî wek axwe nabînim Ez jî wek axwe nabînim. yani lê divê em jê istifade bikin yani hebûna wî baş e xirab nîne yani û ev jî tiştekî miwaqat e yani sibê dikarin rakin jî yani lübra da tişki temsiliyet mesela temsiliyet disan tepeş yani Kurd eğer dezgeh ki serbuxebi gerizayı siyaset emebi Kurd idare lübra vek bibin dikarin Kurd veki yehe bibinin zedetir yani Ali Kemal mesela TRT Kurdî de Kurd gelek takirin. Kurd Evet. qestamın peşi PKK o dijî vê derket. ere O kesê ku çûn ve derê ew tehdît kirin. O tiştê xirab gotin. Mesela tenê TRT Kurdî de nekirin. Mesela dersên bijarteyê Kurdî de jî kirin. Eger 10 sal berê dersên bijarteyê Kurdî gava hate danîn dij derneketi bana, dijminatî nekiri bana, îro belkî sınıfa yekê ve dersa Kurdî hebû. Rola ve tişta ji bîr nekin. ere ev rast jiber ev rast va nişanlı de Kurd nikarin bir yedinan ra kar bikin vekta kontrol desvanda mebi gaveki hatine avıtır wan kabul nakin yani veki zarar ji xeradî bine ev tabi fikreki gerekî xirabe TRT Kurdî rastî yani wî aliyê de hizmeteke gerek Kurd Aliyê îdeolojik TRT Kurdî aliyê îdeolojik tiştê xirab dike. Lê aliyê ziman de hizmeta wî gelek baş e ji bo Kurdan. ere mero her da aliyan bibînî rast e vekî dinê me farîqaya hinek tişkotiye keke abîd yani gerekî dirêj nivîşandiye tu edebiyat û siyasetê rexne dike te dixwazî ez bixwînim ji te re kek avî tu edebiyat û siyasetê netewî tevlihev dikî bi min tu erebê dikî berhespê siyaseta milletê mustemleke minimize kirin ne tu hawayê ye doza milletîkî bêyî statû xwaziyê bi ziman xet kişandin dorpêçkirina Bakur û helandina Kurda ji ne statûya mustemleke bûyînê ye Mehmet Uzun edebiyatçiyê Kurd û bi nav û deng bû siyasetê jî kawandî me zanîbû min fam nekir wirê bi min tu jî li ser edebiyat û ziman xe hîn bike û çêtir be tu jî siyasetê dûrek ko rexne nekiriye tu siyasetê dûrek gotiye yani siyaset tu çi dibêjî siyaset Çi bêjim bravo ew qenaeta wî wisa çi bikin. yani erê û evan nepirs bû doktor tiştê ku pirs e dikariye bikî yani rexneyê vekî dinê Yani ewa ne pirse ne rexne ye ne tişteke em li wir ser çi diqise dikin ew çi dibêje. bi zimanê
Said dervay wekek sayısı tiştek gotiye yani zamanı Kurdi her çıkas Cumhuriyeti burada kadehe bu yeji Kurd bi zamanı he peyvin lej saren nodşun ve asimilasyon perzede bu nifşen civan edib Kurdi napeyvin sedama heri mezen evek ne Kurd neci Kurdi hadi statüki ninin. Rast tespit evi rast. Evet. Peki ez vira teşkidini bipirsim. Mesela bira İskoçya milleteke zamanı wan heye yanzi Galler Galler zedetir zamanı wan tabelan daxuya dike zedetir maye le İskoçya veka milli zedetir meclis waneye ev devlet ki serbuxa dixazin. Ana İskoçya kabul nekirin serxabuni. Yani partiya her mezun disan partiya vekeye partiya Nasyonal Partiya Milli Partiya İskoçya'ya Beli doktor serneketin evde referandum eda. referandum eder rast serneketin le mafi wan hene yani aliye her aliye da İskoçya te kabul kirin giştik lehembervi kestin giş parti wis statüye de parezin ne vekidin serxabune yani kesti. Beli naha mesela milleteki همون مافیوی هبن جی حقیقی طبیعیه که بخواست دولت تاوی سر بخواه هبه او نورماله. Yani zaman Katalonya jî doktor aynı tişçe bu. Wana jî dixwazin serbixwe bibin. Yani heqê wan em milleteki cihêne yani çi jî bibe. Zimanê wan anda biye lê weka millî berdevam dike. Şûra millî. Belê çawa niha mesele zanî mesele millî, mesele millet bûyîn, mesele devlet bûyîn ama pir mejarekî pir fireh heye. Yani li her milleteki rewşa wî cudatir e. Îro rewşa milletê Kurd, Kurdistana Bakur rewşa me cewaztir e, cudatir e. Divê em derdê xwe bizanibin. Em derdê xwe nizanibin, nikarin dermana xwe jî peyda bikin. Kurdê Bakur, Kurdê Türkiye asimîle dibin. Milletê me dihele. Asimilasyon xeter e. Wekî dijî milletê Kurd, Partiyê Kurda bi tiştekî ser neketin. Piştî inkılaba askerî em ser neketin. Partiyê me, grupên me siyasî têk çûn. PKK xebata çekdarî çekir. PKK mala Kurdan bi xebata çekdarî xira kir. PKK şerê hendeka kir, mala Kurdan xira kir. Kurd neverin, Kurd devlet jî zordestî daye. Zulüm dike. Her roj pêncî heb, sed heb hedefelî digirin tavêjina hepsê. Ca rewşa me Kurdistana Bakur cudatir e, cevaztir e, heyran hay ji xwe hebin. Em Kurdistana Başûr da piştgiriya serxebûnê dikin. Ew gihane vê merheleyê. Lê Kurdistana Bakur da em dibêjin hebûna me qebûl bike. Kurd bûna me qebûl nebûye. Em weka Türk İslam dinivîste kimlîka me da. Em ne Türkün. Milletê me hemû jî ne Müslüman e, ne İslam e. Îca ji bona wê eger Kurdê Bakur bixwazin tiştê bidest xînin zimana nasnameya gava dibêjim nasname qapaqê wî vekê nasnameyê de çi ye zanî Qizilbaşê Kurd hene êzîdiyê Kurd hene zulm li ser wan hene divê ew jî azad bin pîr û baweriya Kurda azad bê Kurd bêhtirî wî Sunnî Şafî ne Diyanetê Türka Hanîfî ye hemû 9000 camiyê wan dijî Kurda xebatê dike ziman û nasname tiştekî ne biçûk e. Îro ziman û nasname bê qebûlkirin siba camiyê Türka da nikarin dijî Kurdan vaaz bidin. Nikarin dijî Kurda qise bikin. Ziman û nasname giring e. Ziman û nasname bidest xînin manayê wî milletê me êdî namire. Evet. Gerek spas. Baş ve pirsemin zede pirsemin tının kek niyatı dixazî li bira teşkîdinê bibêjî eger Ez bi kutasî mesele hinkî ew bû hinkî fireh bû tewlêv bû min dixwast li ser kültura nû hinkî ew bikim qise bikim
لی از درێژ نەکەم بە چەند گۆتنا دikarim ew bikim xilas bikim ev külturan û yani niha tiştê ku Kekabit nivîsandiye yani li wir armanc kültürekî nû kültürekî politik û nû bidin siyaseta Kurdistanê yani li wir ev tişt him hemû ji bo partiya hem ji bo qadirên Kurdistanê heta ji bo milletê Kurd jî derbas dibe piranî û girêdayî hinkî jî girêdayî ahlaq e yani ev tiştana em ew divê siyaseta xwe vaxt mesela îtifaka da mesela herqabeta da mesela ez çi bêjim yani cihêbûna partiya da mesela cihêbûna komeleyan da yani hemû van tiştana da ev kültura nûhê ku Kekabit behs dike divê em ew bikin ez çend nimûne bidim li Welêt ew çêbû platforma zimanê Kurdî çêbû em bêjin 11 partî hatin cem hev çêkirin sibêtirê wî li Ankarê tora zimanê Kurdî çêbû û di sê meşûn da Hez Kurd çêbû ev her sê jî armanca wan meselê ziman e yani parastina zimanê Kurdî ye lê ez ji wan dipirsim ez ji we dipirsim ez ji her kesê dipirsim çima sê her platform çê dibe û bi yek armanc yani armanca wan daxwaza wan her tiştê bi bernameyê wan her tiştê wan wek heve tu ferqekî tune ye mêzekin aynî tişt ka em li Ewropayê ne em ji xwe re dibêjin bêtir demokratîk bûne ew bûne li Ewropayê federasyona dest pê kirin Diyakurt dest pê kir federasyonên ku li Ewropayê heye bîne cem hev ji bo doza Kurd û Kurdistanê lê sibêtirê wî navenda Kurd derket holê yani ev tiştana ew wan çi ye daxwaza navenda Kurd û daxwaza Diyakurt çi ye aynî tişt e hevalo êdî divê em van tiştana dev ji wan tiştana berdin em ji xwe re ahlaqekî nû kültûrekî nû bigirin em li hember hev tu jî li hember hev zimanê dijwar bi kar neynin em hemû kesayetên doza milletekî ne û divê gora wî em gav bavêjin baş ez tiştî esasî pirs bikim li vir Nihat wexta te got çar parçeyê yê Kurdistan got tu maf nade parçeyê dinekî ev müdaxala parçeyê te bike li şuna wî eger tu bibêjî çar Kurdistan baştir ne Vallahi min fehm nekir doktor yani ev na Kurd demek işte yekekî radibin rûdûnin dibêjin yek Kurdistan e ye ji ber ku li her derê Kurdî tê xeber dayîn li Avusturyayê Almanî tê xeber dayîn Almanya keviya wî da ye li İsviçreyê Almanî tê xeber dayîn disan Almanya hêzekî gelekî mezin weka wî da ye keviya wî da ye vanan devletekî yekkirtî naxwazin Kurd me destwanda tiştek tune dibêjin devletekî serbûxwe çar parçe yek devlet dibêjin işte ez yek welat got tu mafê xwe didê Talebanî Barzanî yan zî yevra PKK iddia dike dibe mafê min heye ez müdaxale wî bikim li şuna wî eger bibêjin baş e sebeb çi dibî bila bibî çar parçeye de çar Kurdistan ne mafê kesê tune müdaxale parçeya dinê bike ev demokratîktir nabî yani nizanim ew zêde nakeve serê min em milletekî mezinin û çar parçe ne û gora yekîtiya xwe yani sibê rojê da ku em ê bibin dewletekî yekirtî û mezin gora wî divê em gavên xwe bavêjin yani niha da nakokiyên wisa divê em ew nekin tûj nekin navbera wan parçeyan da nakokiyan digirîne dibine müdaxale tune herkes eger demokrasiye temsîle mafê millete gerek her parçe yekeke wî araziye da rûdinî dereqê xwe da qerar bide tamam gora temsiliyetê PKK Bakurê Kurdistanê de ye
برای خورا باکوری کردستان دا شهر خود بدومینه yani eğer mesela ev be temsiliyet be vana başvuru Kürdistan'ı temsil nakın lüver hükümete lüver devlete mafki vantine jiberke ev Kürdün biçim veri veka Kurdan müdahale Kürt edine bikin yani vazi kültür ki nüye yani parça ekeci kültür ki nünün ev vaha fikrandın eri dve herkes ev xuda beşa xuda tekoşina xud bide و حرمت نشان بده ایدنا یعنی دوی مری تداخل پرچیدن نکه نباشه اوای خویایه اف چند مه ترکیه لباشور کردستان روشتنه که کردان آکوژه 520 گند حتی نها دورا دو حقوق زاخو واندارا 527 گند والا کریه کرد لوالات خدا کوشبر کتنه صدا ماوی چیه دوی مری وان تشتانه او بکه بفکره تو تمام جبونا کرده شر دکی پرچه خدا عرض خدا شر بکه اتفاق تا چه دبه و تشکی دنیه yani naha ev mesela geleki dertkeve se dervayê programa me lê mirov dikare programa dî de ser mesela ne bisekine mesela pirsa te Çar Kurdistan rast e Çar Kurdistan çar parça şekli xwe jî cudatir girtine ihtimal heye ku siba du siba yekî otonom be yek serbixwe be yek federal be lê îro rewşa me em nikarin rizgarî xwazê çi parçeyê dîbin em nikarin zimanê xwe qise bikin hekeke nikare civîna xwe de zimanê xwe qise bike îdentîteta me nîne qiseyê qor sloganê tûj sloganê spehî ne karê Kurda ye Rast e باشه وکدنی از پرسه من نمایه از دخوازم پروگرام دبرا خلاص بکم اگر گوتنی که وی داویه یوانزی بگیرم باشه از ویا دخوازم بجم politik kültüre politik anû paradigmayeke nû li gor rewşa welatê me ku îro tê de ye Kurdistana Bakur li gor observasyon yani çavderî û tespît û şopandina bin ev tişte bi me re derketiye nivîsandina vê kitabê de pêşniyar û fikrên gelek hevalên hêja jî hene û ez hêvî dikim got ev kitap bibe vesileyekî biçûk ji bo nîqaşkirina kültûrekî polîtîk a nû paradigmayeke nû ziman û nasname باشه spas لبرا از چتین چکو من هین دید پرس کریه لگل اسیمیلاسیون لباکوری کردستانی هشمندیان نتیوی زیده نابه گوتیه belê ew du tiştê zidê hevin alîkî de milletê Kurd asîmîle dibe zimanê xwe winda dike aynı wextî de şiyarbûna siyasî jî zêde dibe ew rast e ev tespît rast e kek niyat ez gotinê tê davî jî bigirim ez gelek spas dikim ji bo daxwandina vî bername spas ji bo te spas ji bo Çarpel Medya û spas ji bo kek Abid û dîtinê wî hêja ez gelekî spas dikim ji bo ku hatine tevlî wî programê bûne niha kek Abid li vira ji bo karixebatê wî pîroz dikim tiştekî pêşniyarekî wî aniye weke pêşniyarek e helbet ev navî manekê derwayî em nikarin tiştê dinê bifikirinê kesên dinê zî wî wek mîsal dikarin bigirin tiştê bi Tirkî dibêjin yaratıcı di siyasetê de yaratıcı tiştên nû dikarin bênin holê lê helbet maksimalîst bûyîn tişkî baştine pir caran maksimalîst bûyîn tê wî maneyekê em naxwazin yan kar bikin yan tiştekî bikin lazım e ji bo ku Kurd zayıfın bi hevra hezê xwe wênin ba hevdi xe îzole mekin
dost xwe zede bikin, dijminê xwe kêm bikin, siyaset vaye va ji ber wî pêşniyarê kek abît wekê misaleke merov dikarî van misalan zede bike ya mühim veke rêya meşru yên ki li hember wanin wan zayıf bike wan wekê da ciyê sist de wan bikarî bî pê bigirî va şert e ji bo serketinê ji we re spas dikim ji bo tevlî vî programê bûne temaşevanan razî spas dikim wan em gudarî kirinê bîminin bi xêrê xaşiyê spas gelek spas mala ava Spasê var baş. terk nakim em bi peyvinê